Guhdar û bînerê me da ku bêhtir zanyariyan li ser kesayeta şehîd Şêx Meşûq bizanibin, ez ê niha ber xwe bidim mêvanê xwe Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiyê Kurdistanê Sûriye ku niha bi awayeke rasterast dê mire be. Birêz Fuad, destpêkê de hevdema te baş be. Îro 16 sal li ser şehîdbûna şêxê şehîdan re derbas dibin. Hûn çawa vê rojê li bîra xwe tînin? Belê silav û rêz û sed rehmet li şêxê şehîda birayê me yê ezîz Şêx Meşûq El Xeznewî sersaxiyê ji malbata wî dixwazim. Bi rastî yanî Şêx Meşûq yanî wek divê zahîrak bû, zahîrak bû ciyê xwe baş negirt. Yanî wek stêrkekê zû derbas bû. Yanî Şêx Meşûq du tişt bi xwe di civandin, ew her du tişt di me qiyadatê kurdî de tune bû. Canibê olî û canibê siyasî. Hûn giş dizanin yanî malbata Xeznewî giraniyek wan heye di miletê kurd de ye û bi hezara wek divê mirîdê wan hebû û ji xeynî mirîdiya wan jî di nav milet jî de giraniya wan hebû cem hêzên siyasî jî û heta cem dewletê jî. Şêx Meşûq ji wê malbatê derket û bi derketinekê mezin yanî him wek nerînek olî dûr û pêşketî û didît in û ji mafê wî oliyê gi divê xizmetê di ber miletê xwe bike. Eger xizmetê di ber miletê xwe neke eva kêmariyê di ola wî de. Ya din wek ketwarê siyasî berberkek ji derîkî fedê wek xetîbekî hat xuya kirin. Baş kari miletê xwe girêde. Û baş hat zelalkirin di serhildanê de a 12 Adarê 2004 a. Di wê salê de sê karê giring kirin çêbû. Yek jê hat amadekirin ew kongirê ê olî li Nerwij çêbû û Şêx Meşûq tê de amade bû û nerînek gelekî giring da ser rewşa miletê wî pêr derbas dibe. Bê guman evaya rejîm pir jê hac bû. Daîmen kongirê wilo çêdibûn rejîmê xelkê xwe dişandin. Lê evaya wek dibe tersî siyaseta rejîmê. Di pê wê re di serhildanê jî de şand du sefîra Swêd a Sûrî û Libnan anî mala xwe û civatek çêkir û tevgera kurdî giş lê hazir bû û li ber çavê rejîmê û kar dikir tevgera kurdî berdewam bike ew yekîtiya wê yî di serhildanê de çêbû. Ya siyayê a bû sedema mubaşer di heştê Nîsanê de wexta ge çilrojiya şehîd Ferhad Sebrî û ew dengê bilind û hişk hat got yanî û em giştî rûniştî bûn. Û ewaya rêzî îde nema jê qebûl kir. Heta di pê re me ew dî min got şêxê me te xetê sor giş derbas kirin, hereka kurdî negihaştibû vê xetê derbas kir, te ew jî derbas kir, te divê hayê te ji te hebe. Ê mixabin piştî wê bi mehekê hûn dizanin yanî dehê mehê de şêx wenda bû. Piştî wenda bû em wek yanî du sê nerîn dihatin gotin yanî. Hineka digo ew ê anha derkeve û rejîm ew ê wî bike lehengek ji Kurdan re. Û hineka digo tiştek tune yê yanî ew ê anha xuya bike. Yanî di wê dera de em wek Partiya Yekîtî Ereb em bi erkê xwe rabûn û me daxuyaniyek derxist û me got rejîm berpirsiyarê vî welatî ye. Û belkî tê bîra we jî 21 meha pênca de me xwepêşendanek mezin çêkir, meşek me çêkir. Û di orta Qamişlî ji me doza berdana wî kir. Lê di yekê Hizêranê de em egadar bûn ge çû. Rejîmê xwest têxe sikura malbata wî. Me ew rê li ber girt û ma di sikura rejîmê de. Di baweriya min de yanî belkî aniha ev zahîra Şêx Meşûq her tişt bi demê girêdayî. Belkî zû bi zû nêkerrade. Li ber vê di 2050 de û Newrozê ya gi çêbû û li nav milet geriya û çû Newroza gişa û gotin dan, ew heya hişt wek dibê hêrsek mezin cem milet çêbibe û milet xwe li dora wî bide. Lê mixabin zû çû yanî. Belê birêz Fuad te behsa sê xalên giring kirin û lê pirs di vir de heye ku jerên şêxê şehîdan wê ta kengê bimînin azad û newin sizadan? Aha min pirsa te negirt. Kujerên şêxê şehîdan wê ta kengê bimînin wisa azad û nayên sizadan? Kesên ku bi vê tawanê re bûne di dermafê Şêxê Şehîdan, kesên ku ew teror kirin, ta kengê wê wisa bimînin azad û nayên sizadan yan jê tu dadgeh li beramberî wan nayên vekirin. Yanî binere ev ev rejîmê ew lîstik derxist û ew kesana derxistin û belkî ew kesana bin jî ê şêx kuştin yanî lê qet'en bi destê rejîmê wana zilamê rejîmê bûn. Lê wexta ge mere têkev rewşa azad û ev rejîm ew seytera wê nemîne, wê çaxê mere karibê ji lêkolînek çêbibe ji nû ve çawa hat girtin, çawa hat kuştin, çawa birin veşartin li dêrê ev giş cihê lêkolînê yî. Lê îro ew dem û derfet tune yê ke em vê lêkolînê bikin. Baş e, bi şehîdbûna Şêx Meşûq Xiznewî di wê dema hestiyar de çi bandor li doza kurdî û li miletê kurd kir? Belê, yanî bi rastî xisaretek bû, yanî ew wek min got ev zahîre zû bi zû nayê vegerandin yanî. Yanî milet namire û tevgera wê xwe nû bike, ew ê berdewam jî bike. Ji ber doza miletekî ye. Û ev doz namire yanî bi çûna yekê û duda û siya û heta ev kesê geman ha jiyanê dikine. Geman ha vegerin ew qiyadatê şêstî û heftêyî îro kes nemayê. Heyatê berdewam be lê ev Zahîra wek şêx gelo ew ê ew ê demek bê ge hinek bên şûnayî bigirin ya na ew dem xuya dike yanî. Lê çûna wî zû xisaretek mezin bû ji miletê Kurd re û ji tevgera Kurd. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Fuat Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye ku bi awayekî rasterast min re bûyî. لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة.